Armanca wan nederxistina qanûnan e. Felemez ûlû. Di rojeva siyasî ya heyî de banga ji bo aştiyeke rasteqîn û avakirina civaka demokratîk careke din ber binê diyariyekê vediçin. Tevî ku daxwazên ji bo çareseriyeke mayîn de û avakirina bingeheke hiqûqî ji aliyê gel û dînamîkên siyasî yên demokratîk ve bi biryardarî tên ziman jî bersiva dewleta Tirk û tifaqa AKP û MHP ji polîtîkayên ewleyî Parêz û xapandinê wê de tir neçûye. Hemû pêşketinên dawî û nîqaşên li ser vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk nîşan didin ku aqilê dewletê yê klasîk li şûna nêzîkbûneke avaker, stratejiyeke ku demê qezenc bike û wekî ku gav tên avêtin nîşan bide dimeşîne. Ev rewş bi aşkereyî di dirûtiyên avêtina gavên qanûnî û di zimanên kokî yê desthilatdariyê de xwe dide der. Sedema herî mezin a ku dewleta Tirk heta niha ti carê nêzîkê avakirina bingeheke hiqûqî û yasayî ji bo çareseriyê nebûye ew e ku dewlet pirsgirêka Kurdî ne wekî pirsgirêkeke statû, maf û pênaseya demokratîk wekî pirsgirêkeke ewleyî û terorê dinirxîne. Pêvajoyeke ku çarçoveya wê ya yasayî neyê diyar kirin û dibin garantiya destûra bingehîn de nîn be, her tim ji bo amûrkirinê û manîpülasyonên siyasî yên navxweyî vekiriye. Hege qanûnên derbasbûyî yên ku rênîşandana guhertina demokratîk dikin neyên derxistin û statûya rêber Abdullah Öcalan bi awayeke fermî di qanûnan de neyê mor kirin, ev yek rasterast niyetxirabiya dewletê ya ji bo çareseriyê re dixeber çawan. Dewlet bi zanebûn gavan di asta yasayî de navêje ji ber ku naxwaze pergala heyî ya monarşîk navendî Parêz û netewe dewletê biguherîne, bi vî awayî dixwazin gava ku berjewendiyên wan ên navxweyî an konjonktûra navneteweyî bixwaze sîstema zextê qayûman û şer ji nû vebixin dewrê. Di nav vê bîrdoziya dewletê de helwesta dawiya serokê MHP Devlet Bahçelî ku herî dawî zimanê xwe bi temamî guhert, mînaka herî berçav ê vê stratejiyê ye. Bahçelî yê ku beriya niha bi çend mehan bangên balkêş dikirin û digot bila rêberê PKK were di parlamentoyê de biaxive, îro bi nivîs û daxuyaniya xwe yên dawîn vegeriya ser kodên xwe yên herî tund û radîkal ku ev yek ji aliyê gelek derdoran ve weke paştexistin û xetimandina pêvajoyê hate nirxandin. Ev guhertina ziman nîşan dide ku bangên destpêkê ne ji bo aştiyeke rasteqîn bûn, tenê hewldaneke taktîkî bûn ji bo ku rojeva siyasî ya Tirkiyeyê li gorî daxwazên îktidarê yên wekî guhertina makeqanûnê ji bo hilbijartina herdemî ya Erdogan û lawazkirina eniya mixalefetê were dîzayn kirin. Gava dîtin ku mixalefeta demokratîk û gelê kurd daxwaza aştiyeke birûmet, çareseriyeke daîmî û rakirina tecrîdê dike, tirsiyan û şok bûn. Ji ber ku nexşeya rê ya Bahçelî ne ji bo aştî, ji bo tasfiyeyê bû. Metna ku Bahçelî wek nexşeya rê pêşkêş dike bi eslê xwe projeya aqilê dewletê ya bi navê Tirkiyeya Bêteror û Herêma Bêteror e. Ev proje ne projeya entegrasyona demokratîk e. Metna tasfiyekirina destkeftiyên Kurdan ên li Bakur, Rojava û Başûr e. Lewma gava dît ku lîstika wan hate fêmkirin careke din zimanê gevxwarinê xist dewrê. Laliyê din di rûtiya Serokkomarê Tirk Erdogan û rêdarên AKP vê senaryoyê temam dike. Ew tevî ku rojane behsa biratî, pêvajoyê û girtina rûpelên kevin dikin jî, di pratîkê de gava herî biçûk a erênî jî neavêtine. Berova jî vê, girtinên siyasî, êrişên li ser destkeftiyan û polîtîkayên qeyûman bi her awayî berdewam in. Sedema bê helwestiya AKP ew e ku ew û aqilê îstixbaratî yê li pişt wê dixwazin pirsgirêka Kurdî tenê daxînin asta bêçekbûnê şervanên azadiyê û îradeya siyasî ya Kurdî li derveyê qada demokratîk bihêlin. Plana wan ew e ku piştî pêvajoya bêçekbûnê jî ti qanûneke mayîn de dernexin. Tenê mijarê bikin babeta efûyê û bi sîstema zextê re civakê kontrol bikin. Ew bi nêzîkatiya ewleyî Parêz pirsgirêkê di nav dem û mekanê de asê dikin û bi awayeke serdest dikte dikin ku rêber Abdullah Öcalan divê çi bike, lê bi xwe berpirsyariya gavan nagirin ser xwe. Li dijî van lîstikên xapandinê û polîtîkayên ku aştiyê wekî amûreke manîpülasyonê bikartînin, nabe ku saziyên siyasî û derdorên demokratîk di pozisyoneke bêalî yan jî di pozisyoneke ku bi hêsanî van gotinên desthilatdariyê erînî dike de bisekinin. Erka civaka exlaqî û polîtîk ya herî mezin ew e ku rastiya van polîtîkayan bêyî ku berbivir û wê de bibin û bixapînin aşkere bikin.
Divê em metirsi û xetereyên mezin ên nipêşiya civaka xwe bibînin û li gorî wê li hemberî van hewldanên ku pêvajoya bîîradeyek mezin arêber Abdullah Öcalan hatiye destpêkirin xwedî derkevin. Di vê çarçoveyê li hemberî van nêzîkatiyên hikûmeta AKP û şîrîkê wê yê biçûk ne tenê gelê Kurd, divê hemû derdorên demokratîk û azadîxwaz sekneke xurt nîşan bidin da ku nehêlin ev aliyên ji şer sûdê werdigirin vê derfeta aştiyê ji holê rakin. Pir aşkere ye ku dewleta Tirk heta ku rûbirûyê zexteke mezin a demokratîk û parastineke xurt amafan nebe, ti carê ji dil gavên asayî û aştiyane navêje.